Li bajarê Mûsilê, Mêrna Mihemeda 23 salî xewnên xwe bi rêya hunerê dike rastî. Ew behremendiya xwe di warê dîzayn û rêxistinê de ji bo xemlandina demên herî xweş ên jiyana xelkî bi kar tîne. Lê belê ev kar ne tenê xemlandin e, belkî çîroka keçekê ye ku bi piştevaniya malbata xwe rûbirûyê astengiyan dibe. Em her boneyekî li gor daxwaza bûkê rêk dixin, bo nimûne îro ahenga me ya destgirtinê heye. Em kelûpelan bi xwe re ji dukanê yan jî ji embaran tînin. Reng û hemû tiştê din jî li gorî daxwaza bûkê dibin. Îro bûkê daxwaz ji me kir paşxane spî be, her wiha perperok pê re bin ku niha hatiye danîn. Wê hemû reng bi spî hilbijartine, li gel hinek rengên gulî ku ji bo ahengê têne bikaranîn. Ev hemû ciwaniyeke taybet didine boneyê, ji ber ku reng diyar bibe û rengekî taybet û guncaw Bide ahenga destgirtinê. Tişta ku kir ez bême nava vî warî hezkirina min ji bo hunerê bû. Ji ber ku her liv û dîzayna ku em çêdikin ji hezkirin û hunera hundirûyê me derdikeve. Ji ber ku min muzîk û dîzayn û hemû beşê din yên Peymangeha Hunerên Ciwan xwendiye. Vê yekê kir ku ez bêjim, çirê li ber min digire ku ez van hemû ezmûn û tiştên ku fêr bûme di karekî de bi kar bînim. Karekî ku wan kiçan dilxweş bike ku ahengê wan bi wan corên dîzaynan têne xemlandin ku em di dema xwendina xwe de fêr bûne. Birayê min her tim di hemû karên min de piştevaniya min dike. Ew ti mûçeyekî wernagire, Belkî xwe dispêre qazanc û tiştên sade ku di vî karî de dikevine destê me. Mêrna wek nîvê duyem ê jiyana min e. Ew xwîşka min e û ez her tim di her tiştî de pê re me. Çi rê rast be, çi şaş be. Em heta dawiyê diçin. Eger şaş be ez jê re dibêjim Mêrna ev rê şaş e û divê em vegerin. Hemû tiştên ku em dikin ji bo civakê û bajarê Mûsilê guncaw in. Tewra eger rêya ku em didin ser zehmetî û nexweşî tê de be jî. Ez her dem piştgiriya wê dikim û jê re dibêjim berdewam be. Ed'emha û gilha la istemurrî. Min ev proje bi karekî kêm ji bo keçan an jî yên ku dixwazin bizewicin dest pê kiriye. Min ev tişt hemû bi nirxekî guncaw ji wan re dabîn kirin. Dibe ku îro ez qazanceke kêm bikim lê di encam de ez gelek keçan dilxweş dikim. Dibe ku bibe çavkaniya debarê, vêce eger rêjeya wê kêm be jî lê di siberojê de înşele dê bibe çavkaniyeke mezin a debarê. قبل كانوا أهلنا يعملوها بالبيت. Berê malbatê me ev kar bi destan di nava malê de dikirin. Sêniyeke asayî tanîn û henetê de çêdikirin. Niha şêwazên nû hatine û şêwe û rengê sor yên diyarîkirî hene ku nîşaneya boneya şeva henê didin. Li vir mûm û gulên diyarîkirî yan jî pere li ser têne danîn. Ev zêdetir ji aliyê tirkan ve dihate bikaranîn. Lê niha gihiştiye Mûsilê jî wekû goşeya tirkî ku rengê wê sor e. Her tim dibêjin em dixwazin şeva me ya henê tirkî be. تكون تركيا مع الترتيبات اللي تكون Li gel amadekariyên ku di ahengê de têne bikaranîn, ev qend bi vî şêweyî li ser serê bûkê tê danîn, li ser wê bingeha ku bext ji bûkê re tîne. Hin corê qendan yê mezintir hene ku wekû dîkor têne danîn û wisa tê hesabkirin ku bextê baş jê re tîne. Ev projeya hevbeşa di navbera xwişk û birayekî de ne tenê çavkaniya debarê ye, belkî. Çîroka hêvî û pêkanîna xewnan e li bajarekî ku hewla vejînê dide. Mêrna û Casim bi karê xwe yê hunerî ne tenê boneyan dixemlînin, belkî mînakek in jî ji bo ciwanên din ku bi piştevaniya hevdu dikarin rûbirûyê astengiyan bibin û serkeftinê bi dest xwe.